Di serî de em jî weke Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ Roja Kedkariya Jinên Cîhanê li tevahî jinên kedkar, jinên berxwedêr, jinên tekoşer, her wiha li mîmarê azadiyê, xwediyê felsefeya Jin Jiyan Azadî Serok Apo pîroz dikin. Îro roj rastî jî Serok Apo bi peyama xwe 8ê Adarê bi ruhekî nû, bi zindîbûnekê nû, bi jiyanekî nû li me anî. Ji bo wê em li vê derê peyama xwe 8ê Adarê li Şengalê diyarî Serok Apo dikin. Em banga sedsalê silav dikin û soza bilindkirina tekoşîna azadiya fîzîkî ya Serok Apo didin. Di 27ê meha Sibatê de Rêber Apo bi banga aştî û civaka demokratîk ji bo hemû jin û gelê azadîxwaz pêvajoyeke nû ya tekoşînê da destpêkirin. Ev bangawazî wê bi pêşengtiya jina azad tesîrekî mezin li ser pêşketina jiyana azad û demokratîk a gelê cîhanê bike. Wê ev banga dîrokî ji bo tekoşîna azadiya jin û sosyalîzmê bibe destpêkekî nû ya jiyana azad û wekhev. Çanda şer û pevçûna her tim li dijî jinan pêşketiye. Bi êşên mezin ên ku me di fermana 74an de jiyan kir, me vê rastiyê pir vekirî dît. Bi hezaran keçên me hatine revandin, bi hezaran hatine firotin û bi tecawizê re kuştinê re bi rû bi rû man. Zêdetirî 5000 însanên me ji aliyê DAIŞê ve hatine qetilkirin û 6731 kesê me heta niha revandîne. Hîna jî gelek ji wan wendane û uqûbeta wan nayê zanîn. Ji bo tolgirtina fermana me cara yekemîn hêza xwe bi ronahiya felsefeya Rêber Apo nas kir. Bi avakirina hişmendiya parastina cewherî ji bo gihandina xwebûnê me rêxistina xwe ava kir. Di encamê keda Rêber Apo de li ser bingehê perspektîvên azadiya jinê ji bo me bû hêz, îrade û hişmendiya azad da qezenckirin. Bi vê bîr û baweriyê tekoşîna me ya 10 salan bi banga Rêber Apo derbasî qonaxa nû bû. Rêber Apo dibêje, ev bang ji bo gelê Êzdî ronansazek e, ji nû vejînek e. Ji bo gelê Êzdî yê ku 74 ferman jiyan kirine wê bibe destpêkek. Ji ber ku naskirina Rêber Apo ji bo me wateya vejîna nû ye. Ji bo wê em rêxistina xwe mezin bikin, parastina xwe yî cewherî xurt bikin û bi ruhê felsefeya jin jiyan azadî heta mîsogeriya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were rola xwe ya pêşengtiyê bilîzin. Ger banga Rêber Apo ya aştî û civaka demokratîk bi awayekî serkeftî pêk were, wê ji bo demokratbûna Rojhilata Navîn û azadiya jinê bibe wesîleya pêşxistina tevgera bibe wesîleya pêşxistina tevgerê demokratiyê cîhanê. Li ber vê yekê banga Rêber Apo ne tenê bi dawîkirina pêvajoyê, berovajî hêza xwe tevlî dibe. Berovajî destpêkekî nû ye. Em ê ji bo serxistina vê pêvajoya ku bi banga Rêber Apo dest pê kiriye, bi hemû hêza xwe tevlî bibin. Di bin her şert û mercî de xwedî lê derbikevin. Li ser vê bingehê bi hêza ku me ji coş û kelecana 8ê Adarê girtiye, em ê tekoşîna azadiya jinê bi tacîdarkirina jiyana sosyalîst û demokratîk mîsoger.